Saziya Zimanê Kurdî SZK û Zanîngeha Rojava bi boneya Roja Zimanê Kurdî panêlek li dar xist. Di panêlê de Îlham Ehmed diyar kir ku asta bilind a zimanê kurdî li Rojava û Sûriyê tê wateya derbaskirina hemû siyasetê înkarkirina nasnameya kurdî. Panêl li hola Zanîngeha Rojava bi beşdariya xwendekarên zanîngehê, nûnerên partiyên siyasî û rêveberiya xweser pêk hat. Di panêlê de mijarên danasîna zimanê kurdî û rewşa zimanê kurdî li Sûriyê hatin nîqaşkirin. Endama SZK'ê Hacir Petakaya û Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed di panêlê de axivîn. Îlham destnîşan kir ku ew bi desthilata Şamê re di nava danûstandinan de ne û di vî warî de gihîştine qonaxekî ku êdî doza Kurd di destûrê de fermî bibe. Hacer Petakaya jî da zanîn ku ji parçekirina Kurdistanê bûye sedema perçekirina ziman û çanda Kurdî jî. Hacer di berdewamiya axaftina xwe de vagahî dan. Li Bakurê Kurdistanê zaravayê Kurmancî ne xwedî statoyek e, fermî ye, lê bi awayekî sînordar e û li qadên weke çapemeniya hiqûqî û perwerde û siyasetê tê bikaranîn. Her wiha ji bo perwerda bi zimanê dayikê yan jî giştî mufredatê ê perwerdê minhaj ji bo pêşerojê ev ya mijarê diyalogê, diyalog gerek tê de berdewam bike. Em bi çanda xwe ve hene, em bi zimanê xwe ve hene, em bi dîroka xwe ve hene. Divê ev sîstem, ev dinya bi vê şêwazî me qebûl bike. Ji bilî wê razîbûna me nîne, ji bilî wê tercîheke me din tune ye. Yanî xeyalek me tune ye.